Partiya El Wehdê ragihand ku ew ê li Rojavayê Kurdistanê beşdarî hilbijartinên şaredariyan bibe. Li bajarên Rojavayê Kurdistanê jî Partiya El Wehdê berbijêrên xwe destnîşan kirine. Li Kobanê 70 berbijêrên wê hene ji bo heft şaredariyan, her wiha li Reqa jî Partiya El Wehdê 10 berbijêrên xwe destnîşan kirine, reklamê ji wan re dike û ji xelkê dixwaze ku deng bidin berbijêrên Partiya El Wehdê ya Demokratiya Kurdî li Sûriyê. Ji Kobanê Mislim Şêx Hesen serkirdeyê Partiya El Wehdê mîvanê min e. Kek Mislim bi xêr hatî. Çi amadekariyên we ji bo van hilbijartinan hene? Belê di destpêkê de spasiya kanala Rûdaw dikin û her wiha hevî temaşevanên we. Bi rastî di vî warî de wek tiştê ku dibe li Rojava û li Rojhilat û Bakurê Sûriyê ev biryara tê dayîne ku em encûman û hevserokên şaredariyan li bajar û bajarokên wê deverê werin hilbijartin. Ji ber wê yekê jî em Partiya Yekhetiyê em beşdarî va hilbijartinan dibin. Wek bi lîstak serbixwe, lîstak rêkber em beşdarî va hilbijartinan dibin û em hêvî dikin ev hilbijartinên ku li yanzdey meha şeşan kê li dar keve bi rastî bibin nimûne, nimûne Sûriyê giştî re, bibin nimûne wek dibe ji xelkê re ku Were naskirin ku gelê Kurd jî kanê xwe bi rê ve bibe di rê hilbijartinan. Em dixwazin wê nîşanê ji xelkê re xuya bikin, ji xelkê re diyar bikin, ji dewletên cîhan û her wiha dewletên herêmî û xwecehî re tevan diyar bikin ku ino gelê Kurd jî karê xwe bi rê ve bibe û kêrî wî tiştî tê. Ji derve kek Mislim, ji derve tu alî hatine ji bo ku çavdêriya hilbijartinan bikin? Bi rastî di vî warî de tiştê ku dixwazim bibêjim wek divê desta bilind a wek divê hilbijartinan Mufewdiyê Ulya lil Mufawedat bang hemî dezge û saziyên mafên mirovan û ê dewletan hêvî dikin ku werin beşdar bibin li ser va hilbijartinan di roja yanzdey meha şeşan de beşdar bibin. Û em li gel wê yekê ne ku ev hilbijartinên ku kê bibin bi awakî demokrasî, bi awakî hêsan, bê sextekarî tê de were kirin û bi rengekî demokrasî xelk û gel nûnerê xwe di şaredariyan de bi cî bike. Em li gel wê projeyê ne û em hêvî dikin ev projeya demokrasî ku niha li meydanê Bi kar tê em hêvî dikin ku şaredariyê me û xelkê me kesên ku wan nûneritiya wan dikin werin hilbijartin ji bo ku karibin xizmetî xelkê me yî li roj Rojhilat û Bakurê Sûriyê bikin. Baş e. Tu tu bi xwe we tu komîte tu komîteyên çavdêriyê amade kirine yanî Partiya El Wehdê ku li ser sanduqan bin û çavdêriya şefafiyeta hilbijartinan bikin? Bi rastî ke wek qiyada qiyada Partiya Yeketiya Demokrat a Kurd li Sûriyê em bibêjin wek vê komîte hevalên xwe di wek dibên di liv û tevgerê de ne. Wek wekîl em bibêjin wekîlên nemzed û berbijêrên me li ser wa sandiqan beşdar dibin û çavdêriya wa sandiqan dikin. Hêviya me ku bi rastî bi awakî demokrasî ev hilbijartin bibin û xelk bê tirs ne di bin îrhabê de ne di bin tirsê de herin sandiqan û em hêvî bangî xelkê dikin ino xelkê me li Rojhilat û Bakurê Sûriyê beşdarî ser sandiqan bibin, asta beşdarbûnê li ser sandiqan bilind bibe, ew nîşana serkeftinê ye bi rastî. Û bi awakî demokrat û bê tirs li ser sandiqan beşdar bibin û nûnerê xwe wek dibe hilbijêrin. Kak Mislim, ji xeynî we partiyên din jî hene ku beşdarî hilbijartinan dibin. Ti rêgirî li pêşiya wan partiyan çêbûne yan jî ti rêgirî li pêşiya we çêbûne ji bo ku van propagandaya hilbijartinan birêve bibin? Bi rastî di vî warî de wek em Partiya Yeketiyê em lîstak serbixwe wek lîstak rêkber em daketine va hilbijartinan. Ji bilî me jî wek dibe hin lîstên din jî hene wek dibe lîstak ji bîtirî 22 hizban ji partiyên Wehdê Weteniyê, Ehzabên PNKê hatine wek lîstaka xwe ava kirine û her wiha lîstnî din jî hene. Em bi hev re û kesên serbixwe jî hene, em bi hev re daketine va hilbijartinan û em hêvî dikin ku bi rastî em rêzê li hev bigirin û em karibin va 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 hilbijartinên ku di yanzdehî meha şeşan de kê li dar kevin, bi rastî bibin mînak ji demokrasiyetê re. Em li gel wê ne. Yanî hêviya me jî ji Rêveberiya Xweser û hemî partiyên ku beşdarî va hilbijartinan dibe, em karibin hev bipejirînin û em karibin va hilbijartinan bi awakî demokrat biqedînin. Hûn wek kandîdên xwe li Kobanê û li Reqayê destnîşan kirine. Li gorî ku min dît şopand, hûn bi azadî Propagandayê ku tê xwestin ji kandîdên xwe berbijêrê xwe re dikin, hûn civînan çê dikin, diçin gundan digerin, deng dixwazin, ti astengî ji we re derneketine heta niha, min xwest ez vê bizanibim. Bi rastî di vî warî de wek dibe Desteya Bilind a Hilbijartinên Fodiyel Ulya rê da me û rê da hemî çarçewên ku beşdarî va hilbijartinan bibe, Ku em wek dibe bi awakî azad propaganda û reklamê ji berbijêrên xwe, kandîdê xwe re çêbikin û siba li qada jina azad saet 5 em festîvalekê ji bo hilbijartinên ku li yanzdehî meha şeşan çêdibe em kê bi awakî azad em herin ew bikin û her wiha Hemî hemî awayên awayên reklamê û wek dibê propagandê em niha dikin tirê ta niha heta vê deqê tirên pêşiyê me nehatin girtine. Bi rastî ti astengî li pêşiyê me çê nekirine. Lê hin kêlînên me di warnî din de li ser wek dibê desta bilind hene û di warnî din de jî hin rexne çêbûne. Weke çi kak kak Mislim weke çi? Têbîniyên we rexneyên we çi ne? Belê yanî yanî bîtirî bîtirî bitaqakê dane xelkê yanî wek divê komînên heyî di riyê serokên komînan û hevserokên komînan re bîtirî bitaqak hatiye hatiye belakirine li hemwelatiyan. Ev jî bi rastî me ev agahî gihandiye gihandiye wek dibe desta bilind a hilbijartinê û her wiha li hin ciyan, li hin deveran, li hin bajarokan wek dibên karmendên ê rêveberî bi kar anîne. Ev jî tersî tersî zagon û yasayê hilbijartinê ne. Aha. Tê xeber tê ji me re tên dibêjin li Kobanê wiha xelk yanî nebêjim hatine tehdîdkirin lê ji wan re hatine gotin eger hûn kertên hilbijartinan nebin neçin ser senduqan wê nan û gaz ji bo wan neyê dayîn. Deng ji wan re hatiye şandin. Tiştekî wiha te bihîstî tu çi dibêjî? Belê di vî warî de bi rastî wek dibe bervaja hatî fêmkirine yanî bi rastî hevserokên hevserokên komînan bangî hemwelatiyan kirin got werin wek dibe kerta xwe wek dibe bitaqa întixabiyê werin werin bigirin. Werin werin bitaqa xwe întîxabî bistînin ji bo ku hûn herin ser sandiqan. Ger hûn ên bitaqa xwe întîxabî nestînin wê siba nan, cer ê bi rastî li ser we qut bibe. Yani ji ber ku di vî warî de dixwazim bibêjim û vekirî bibêjim yani hinekî xelk ne bi wê coşê dixwaze herê bitaqatê întîxabî werbigire yani. Ema qutkirina nan û gazê kak Mislim yani yek neçe ser sanduqan neçe dengê xwe nede nan ser were qutkirin yan jî gaz li ser were qutkirin çawa dibînî te wek serkirdeyekî partiyeke siyasî? Belê ji ber ku bîtaqe nêstandin selefen yanî bêhêvîtiyek li cem gel çêbîye. Yanî ev bêhêvîtî bi rastî heye yanî. Ino xelk dibên ev ev hilbijartinên ku kê bibin selefen netaêc wek encam. Encamên wan xuya ne. Ji ber wê yekê jî xelk narê bitaqa întîxabî wernagire. Serokên komînan ev gotin wek metirsî xuya kirin ji hemwelatiyan ji bo ku herin bitaqa întîxabî werbigirin û xelk herê ser sandiqan. Yanî tiştê ku bû ev e. Aha. Gelek spas. Mislim Şêx Hesen serkirdeyê Partiya El Wehdê ji Kobanê. Spas ji we re.